دربارەی ڕاگەاندنە بەردەفکا بناوێ وەزارەتا دەرڤەیە رووسیە ماریا زاخەرۆفە دەماکۆ گوت کۆ ئەمریکا کار لەگەل کوردان دکەش بۆ دامەزراندنا دەستگەهێن دەولەتەکە کوردی و ئەو یەکە بە ئەشکەرەکردنا جوداکردنا ڕۆژهەلاتێ سووریە ji rojavayê wê binav kir ku di encam de wêbarê aborî ya hikûmeta wî welatî girantir bibe. Nivîskar û şîrovekarê siyasî yê Kurd Ebdulbasit Seyda got ku ew ragihandin tenê hilmeteke veşartinê ye ji siyaseta Rûsyê re. Seyda got jî ku Rûsyê ji dema bi behaneya şerê terorê derbasî Sûriyê bûye, parastina rejîmê dike ta birjewendiyê xwe jî bi wê yekê biparêze û hêza xwe bicih bike. Seyda berdewam kir û got ku divê Kurd helwestên herêmî û navdewletî bişopînin û navmala xwe rêk bixin û te kes kir ku divê pêwendiyê xwe li gel meydana niştimaniya Sûriyê biparêzin û bibin xwedan lojîk di şiroveyên xwe de. Seyda ji malpera Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya re ragihand ku Emerîka taneha stratejiyek wê ya zelal li deverê nîne û tê pêşbînî kirin ku li hevgirtinek di navbera Tirkiye û Emerîka de rû bide û wateya wê yekê ew e ku Emerîka tu gavê navêje di derbaskirina sînorê danûstandinan ya leşkerî de li gel PYD. Seyda serbar kir ku Emerîka dizane ku PYD bi ser PKK ve ye û di heman demê de xelatekê ji bo girtina sê serkirdeyên pilebilind yên PKK terxan dike û bi wê yekê avakirina dewleteke Kurdî li Sûriyê ji aliyê Emerîka ve dûr dît. Seyda diyar jî kir ku ew dizanin ku bingehên avakirina dewletê li wê deverê nînin û ne tenê Kurd li wê deverê dijîn û hîn rejîm li wê deverê bihêze û li hin deverên dî bi awayekî neeşkere dimîne.